Hunermend Ebdulqahir Zaxoyî weka min zanin ku gel Vîn Production dîsa Vîn Group mijîlî çêkirina berhemek e. Lê bû me û bînerên bernameyê Fox behsê evî berhemî bikê çawaniya vî berhemî û çi qonax de ye. Hel pêşî serketinê bû programê Fox dixwazim hemî dema serketî bit ji ber ku hemî dengûbasê hunerî hunermenda pêşkêşî xelkê dikir. CDya min yê qonaxa destpêkê de nîme destpêkiriye ew jî ji bo mayê sê sala min ji karê hunerî nekirîne ji 2010 heta nûve 2010 jî ez bîr hatin wî berhemî nahejimêrim wekû berhemek tenê wekû yadgarek bûn bû cumhurê xwe tomar kir. Ji ber hindê min bêt ez karekî gelek baş bikim ev sala. Nûke em mijîlî CD'yê ne. CD'ya min pêk hatiye ji 10 tereka. Gelek hozanvan û awazdaner dê beşdarî tê dekin. Ez diristî nizanim çend in û navê çenda bêjim. Tenê inşallah berî CD bête sî ke ez dê ekîd çavpêkeftin dê hebin ez ê diyar kim. Nûke em mijîlî CD ne. Nûke kim Nobedarî İbrahîm li İstanbulê ye. Wekû ser muzîkê kar dikit û qonaxa destpêkê de ye. Ez neşim bêjim ku kengî dê xelas bit kengî dê te xwar. Bes tenê ez dişim bêjim spasiya Vîn TV dikim û û Vîn Group yan Vîn Production eve cara gelekî em kar dikin gelek spasiya wa dikim. İnşallah karekî baş pêk bê. Ma wê sê salan e hunermend Ebdulqahar Zaxoyî cemawerî û çaverê dê berhem bi çi rengî bit dê Ebdulqahar çi niyatiyekê peyda kir stranê xwe de Vêca me divêt bû me û bînera diyar kir xwe ev berheme dê bi çi rengî bi çi tiştekî nî tê de heye ku bo carekê Ebdulqahar vî rengê stranê bêje. Ev xwe dîroka gelek hunermendê mezin min xandiye. Hunermend çêna bi çi cara slobê xwe biguhoritin yan şêwazê strana xwe biguhoritin çimkî heke guhorî divê tê ji destpêkê dest pê bikit yan jî navê xwe ji hema biguhorit. Çimkî ew şêwazê ser çi destpêkê wekî xelkek pê ve tê girêdanê nabe tê biguhoritin. Ev e jiyana hemî hunermendê mezin hosane bi tenê hinde tiştê heyîn wekû muzîk divê tu karê nî bikî wekû hinde tiştê îqaat û fennî wekû teknîka muzîkê ve hindek karê nî hebin belkî hindek amîrê nî jî bavê me muzîka ev sala da. Wekû stranê tîkin û min belkî çi cara negotîne ez dê ev sala dê hebitê da. Belkî hindek karê dî jî hebin wekû îqa bêne guhorîn nexem stran de bête guhorîn tiştek wisa jî. Wê kem cara jî ez digel hindek hunermenda kar bikim. Wekû hunermend İbrahim, Bilind İbrahim ew jî yek ji hevalê min ê gelek nêzîk e. Me çi ca kar pêk venekiriye ekî dê bi tiştekî cêwaz. Wekû hozanvan Selman Şêxmemî ew jî tiştekî niye ekî dê peyvê wî jî dê tiştekî can dide CD'yê. Mamosta Ziyad Esad jî yekemîn car em kar pêk vebikin dê ji welêt baş bû inşallah. Xaleka dîtir ku di berhemê Ebdulqahar Zaxoyî nî de ku strana duyot û Ebdulqahar Zaxoyî negotiye çi cara. Ez bêjim di vê CD de straneke heyî duyot û heke tu şib me diyar bikî. Di CDya min ya ev sala da mica siz ev salan dibit salek diye Xwedê zanit. Duyotî weka tê de ez û hunermendeke afret ez tijmêrim êk ji baştirîn Stranbêj di afret di her çar parçên Kurdistanê de. Ev reya min e bes ekîd reya hemî hunermend e. Çimkî hunermendeke gelek mezin e. Me karek can pêk vekiriye inşallah dê gulê bin û tiştek ciwan be. Belê. Kek Ebdulqahar em bên carê ser vî berhemî ku klîpkirina strana carê te li ber e tu ji berî berhem bête bazarî de ku hindek strana jî klîp bikî. Ev xwe vî serdemî nûke CD û klîp yanî tê beramberî yek. Klîp beramberî CDyekê ye. Heke sinyalî weka jan bi tu wênekî ciwan bê kirinê. Bi rastî min li ber e ez dû min gote te hatiye klîpkirinê bes heta nûke nehate nîşandan ser Vîn TV ez bi rastî nizanim. Belkî çend egerê teknîkî hebin û demek nêzik belkî cumhurên bibînit. Çimkî meşmêje desavitiyê. Ew ê ku inşallah ke Xwedê me pê li sax du klîpê dî min bêt ez wêne bikim mişnîka CD bête xwar. Çimkî heke klîpê tê xwar xelk nebes bi guha gulê dibin. Çawa jî bînin tiştekî ciwan dê pitir hecê kit. Min li ber ez heta sê klîpa wêne kim. Bêje ez nizanim êk min Kaksîpanî yê çêkiriye û xelas. Du jî yê mayîn êk min û kekê min Kovan Salimî me yê dest avêtiyê jî belkî hindek sînaryo deynatiye. Ya siyê jî em dê kar tê dekin ez nizan heta nûke dê dest kê de bitin. Ez hez dikim îhtîmamê gelek bidime klîpa. Berê gazindeş min dikirin xelkê û cumhurê min. Bes ez bêjim ew feraxe an ev welatiye hate pirkirin. Çikî gelek klîpê can me çêkirin li gel Vîn TV. İnşallah ev karê dibêt baştir be. Xwedê ew gelek zehmet e bes ekîd heke hunermend xelk eliman cumhurê xwe eliman ku her sal CDyekê tomar bikitin ekîdê gelek zehmet bit bo ma sê sala çi kar nekit. Bes her çend de belkî me hindeca çavpêkeftin dikirin û bo mayê salekê duwa me dest avêt hindek şûla yê hunerî an televizyonê de ahenga bes ez piştrast im dê Carek dî şûlekî baş ê te kirinê çinkî min du sala bes hizirê dikirîn ku ez ê çi kim û xelkê çi divê û ka belkî hinde tiştê cêwaz tê de ye ekîd dê min pitir nêzîkî cumhurê min kir. Min nevêt ez ji cumhurê xwe dûr bikevim çi cara. Ev cumhurê bi min ve hatî girêdanê ewan heqê wan e û ji min divêt ez hemî sala karê baş bikim. Bes tenê dibêjim wan heke du sala sê sala carekî karekê bikit Di şûlekî gelek ciwan bi. Ez ji Xwedê dixwazim serketinê bînim çimkî serketin bi destê min nîne. Çi binevt hunermendekê serkeftî yê lê cemawerê te ez bawer im gelek gelek her sal daxwaz ji te kirîn û gileyî ji te kirîn ku boçî berhemê te nîne. Tu bo wî cemawerê çi dibêjî ku peyveka te ku bo cemawerê xwe bêjî sê sal e te berhem pêşkêşî wan nekirî ku peyvekê wan razî biket bo hindê bo care dibê sê sal çar sala ji xwe Ebdulqahar Zaxoyî bigirin berhemî heta bînte xwar. Rastî min axiftin beramberî cumhurê xwe nînin hez hemî dema dibêjim cumhurê min tin li pişt min wekû çiyayek ji destpêka min dê bite 19 sal ez di gorapana hunerê kurdî de hemî dema piştevaniya min dikin ez pê nehesame ya rojekê jî ku ez yê hatîme xwarê. Hemî dema min bilind dikin ez bêyî wana ez nabime çi hunermend û ez divêt li malê hema strana bêjim. Ez daxwaza lêborînê ji wan dikim çimkî bi rastî min got min fêr kirin her sal guha xwe bidine CDya min. Bes anahiya Xwedê ev sale dê tiştekî gelek baş ket û dê wesa hez kim biçekê pê mirtah bin û warê klîpê jî de înşallah dê şûlê baştir kim bi wan. Ez sozê diman hêdî wan nehêlim bê berhem û stran. Înşallah. Ji dûriya te perîşan im, perîşanê du çavan im, li benda te ez heyran im, ebdalekê bê xudan im. Ji dûriya te perîşan im, perîşanê du çavan im, li benda te ez heyran im, ebdalekê bê xudan im.